Piştî 50 salî cara yekê Durzî ji sînorê Colanê derbas kirin û derbasî erda Îsraîlê dibin. Li gorî ew dibêjin Durziyên çûne Îsraîlê ji bo hecê bikin û ji ber vê çendê dê sînorê herêma ewle re derbas bûne. Tê gotin ku Heyet wê bi lîderê oliyê Durziyan yê li Îsraîlê Şêx Muweffeq Terîf re jî hevdîtinê bike. Hin dibêjin ku di nava Durziyan de nerazîbûn jî ji ber vê serdanê çêbûne. Berî demekê jî Îsraîlê gotibû ku ew ê rê nedin tu aliyekî nêzîkî Durziyan bibin û dê parastina wan bikin. Xelkê me ji bajêr tên. Di navbera me û wan de têkiliyên malbatî heye û berê jî beriya dagirkeriya Îsraîlê em diçûn li gel wan û ew dihatin li gel me. Niha jî dê aramî çêbibe. Ev cara yekemîn tên gel me û ji mafê wan ê zagonî ye ku serdana mezarên pîrozî bikin û ji mafê me ye jî ku em biçin û serdana welat, mirovên xwe û mezarên pîrozî bikin. أنا بالعمر مش صغيرة أنا مش من هون من جبل العرب. Bi temenê xwe ez ne biçûk im. Ez ne ji vir im ez ji Cebel El Ereb im. Ez beriya dagirkeriyê bi çar mehan zewicî me. Carê ez têm vê derê û ji dûr ve lê dinerim.